ام حرکت که شهیدان ام سر çizgi şehida demeşin. Ser armancı wan hayali wan demeşin. De hamme heyvada, de hamme rojada am şehida dedin. Ve rastike. Veya am nirxa ava dikin, nirxa mezin dikin, nirxa de parizin. Veya geli me zindikir, peş xist, geçti, asti, navnetevi, artık insaniyet li geli Kürt hevi ki mezin dixwazı. Bavê çizgî birêz Cemîl Bayîk henda xuyaniyên nû derxistin Ajansa Nûçeya a Firatê û dîsa ticaret û istismara xwîna şehîda û em hereketekî şehîdan in û em çizgiya şehîdan in û em yani bi vî şêwazê hanê yani ev bi rastî mentalîte û rêbaza PKK'yê ye ku ra bi xwînê istismar bike. Dibêje em yani bi ser xwîna şehîda dijîn. Me vê tiştê hanê ew kirî bi rêya van kuştinê hane din. Helbet behsa roja kuştina Heqîq Qerer yek ji kadrayên destpêkê ê PKK'yê ye ku birayî wî Baqî Qerer ji damezrînerê PKK'yê ye û dev ji PKK berda pirtûk ser PKK jî nivîsandiye gelek guman hene ku çiliya apod kuştina Heqîq Qerer de ye bes em berê me nedizanîn dema me apoçî bûn van meseleyên tarî ê di nava PKK'ê de me bîr nedibir û me nedizanîn. Ev mesele hêdî eşkere dibe. Heta hinek apoçiyên gelekî kevin ji entabêne ku piştî kuştina Heqîq Qerer û gumanên li ser apo li dûvê mesela hanê ye û kesên yani me berê jî behsa vê mesela hanê kiriye ew grûpa entabê hemû dev ji PKK berdan û niha ji wê çaxê de û heta roja îro ew herêma entabê nedibin kontrola PKK de ye bandora PKK li ser entabê tune ja Cemîl Bayîk wê dîsa were her carê wê fotoyê şehîdekî deyne ge wê fotoyê Mazlûm Dogan deyne ge wê ê ji ber ku tiştekî PKK'ê nû ku xwe pê bibînin tune tiştên kevin ev şehîdên serxwebûn û azadiyê ku dema PKK behsa serxwebûn û azadiyê dikir. Di ana xweziya ji mala Xwedê re Heqîq Qerer ji gorê rabana û ji xwe li Cemîl Bayîk guhdar bikirane û behsa û ji xwe li apo guhdar bikirane netewa demokratîk û komara demokratîk û tirşik û birinca demokratîk û şorba demokratîk lê guhdar bikirane ew ê Heqîq Qerer Cemîl û apo bida ber sîleya. Yani evana tevlî vê rêxistina hanê bûne ne ji bo van çîrokê hane ne ji bo van meselê hane nasnameyekî netewî a vê rêxistina hanê hebû. PKK û apo û Cemîl û Duran û evana hemû vê nasnameya hanê berova jî kirin û li dijî şehîdên serxwebûn û azadî derketin. Niha ticaretê bi van şehîdê hanê dikin. Bazirganiyê bi şehîdên serxwebûn û azadiyê dikin. Ku em van nirxa me vê çizgiya şehîda bû dîsa bû çiza wî û ja wê behsa çizgiya şehîda dik û nizam çi. Çizgiya şehîda kes tune ji Cemîl Bayîk re bêje ku dema apo çavê xwe xist çavê gelê Kurd li pêşiya mehkemê
li pêşiya dadgehê, li pêşiya dozger, li pêşiya medya lêborîna xwe ji şehîdên ardeşa Tirk. Şehîdên ardeşa Tirk a dagirker ku tu niha tu jêr dibêje dagirker. Apo lêborîna xwe ji wan xwest. Apo lêborîna xwe ji dayîkên Heqî Qerer, Xeyrî Durmuş, Kemal Pîr, Akif Yılmaz, Elî Çîçek, Ferhat Kurtay, Delîl Dogan, Mazlûm Dogan ji vana ji dayîkê wan ne lêborî nexwest. Nehatin serhişk û bala Apo. Nehatin wê çaxê. Dema Apo dibêje şehîdên esker dikî şehîd demekî te Cemîl Bayî ku hevalê te di wê daxuyaniya Apo de hûn terorîst in. Weçû zarokê Tirka ji endamê û leşker û serbazên artêşa Tirk kuştin û wan şehîd xist li gorî daxuyaniya Apo. Dema Apo lêborîna xwe ji dayîkên şehîd ê artêşa Tirk ê eskerên Tirka dixwaze demekî hûn çi ne? Li gorî pîvan û nirxandina serokê te yê Newewî. Tu li dû çizgiya şehîda dimeşe. Tu li dû çizgiya Apo dimeşe ku li dû çizgiya Mîtê dimeşe. Ku xem nake bere lêborîna xwe ji kuştiyên artêşa Tirk bixwaze. Lê li gel wê lêborîna xwe ji kuştiyên û şervanên û şehîdên gelê Kurd jî bixwaze. Ji bo ku me re bêje piçekî wilo yanî tewazun heye. Wekhevî heye. Lê li cem Apoyê te li cem serokê te yê Newewî li pêşiya dinyayê te bî endam û kuştiyên artêşa Tirk bilindtir bûn û ne li ser bala wî bûn. Dayîka Heqî Qerer, dayîka Mazlûm Dogan û Delîl Dogan, dayîkê şehîd û şoreşgeran ne li ser bala serokê Newewî bûn. Yanî îdî heya kengî tîcaret bi çîroka şehîda û bi hestê xelkê bilîzin em partiya şehîdan e û ev dev davêje şehîda heyî xwelî li serê we be. Ê ku dev davêje şehîda ez şehîda diparêzim. Ez malbata şehîda me. Şehîd hevalê me hene. Hevalê min ketin nava vê rêxistnehanê jiyana xweşdest dan li dû xewna serxwebûn û azadiya Kurdistanê çûn. Ez wan diparêzim. Ne Apo û hevalê Apo ku niha istismar û tîcaretê bi xwîna şehîda dikin. Ku dema tê xwestin em çizgiya şehîdan e. Me çizgiya şehîdan em çi kiriye û distê xwe jî ehwilo dike distê xwe wedistî wî dê tiliya xwe jî wilo dike û te di wê axaftina hanê de. Tu çizgiya şehîda bane serokê te yê Newewî li pêşiya mehkemê wê çizgiya şehîda biparastana. Wê rê û rêbaza şehîda biparasta. Wê xewn û daxwaz û armanca şehîda biparastana. Berî her kesî ê ku pişta xwe da şehîda û pêlke da şehîda kir serokê te yê Newewî bû û nehate jî ser wê xeta hanê ser wê çizgiya hanê dimeş. Di Hejdê Gulanê de di roja ku PKK kiriye roja şehîda berî her kesî ez Celal Aydin bi bîr tînim ku bi fîşeka PKK hat kuştin. Berî her kesî ku bi ez Enwer Ata bi bîr tînim. Ez Çetin Güngör, Hemed Cahat Şener, Saime Akşin, Ayten Yıldırım, Bircan Yıldız hemû şehîdên ku bi fîşeka PKK hatine kuştin di bin îşkenceya PKK de hatine kuştin Faik Sufî û kî bixwazin Ciwan Brahîm, Ferhat Dêrik ev ê vê de dozdar hemû ev ê ku PKK wan tasfiye kirî ez hemû
وان ببیر تینم اف شهیدین سرخبون و آزادیا کردستانین شهید گل کردن بفیشکا دولتا ترک هاتن کشتن و ای تتکش ای کجرجی çizgiya Cemîlbayîk û çizgiya Apo. Ez wan birîndarên ku bi biryara Cemîlbayîk hatin kuştin, birîndarên PKK, ez wan bi bîr tînim û ez biryara Cemîlbayîk ku a kuştina birîndara bi tundî şermezar dikim. Di roja şehîda de. Di roja ku di nava PKK de kirî roja şehîda. Ew 14,000 کشتیên di nava PKK de kesên ku di nava PKK de hatine tasfiyekirin ku Apo di havîna 2008 li xwe kur hat di hindirê zindanê de behsa wê dike, ez wan bi bîr tînim, ez wan giyanê wan rojkî ji roja wê hesab ji Apo û ji Cemîl bixwazin bêjin yanî bi çi heqî û heqwasa kes heqwasa Kurd kuşt. Hemû pêşmergeyên di nava PDK de, di nava YNK de, di nava Yekgirtiya İslamî, hemû pêşmergeyên Kurda, ciwanên Kurda ê ku bi fîşeka hatin pîşeka PKK hatin kuştin, ez wan bi bîr tînim. û silav dişînim ji giyanê wan û kujerê wan şermezar dikim. Kengî di Hejdê Gulanê de ku PKK wekî cejna şehîda roja şehîda elan kiriye.